ev dîmenên birîna darûberên gundekî nahiyeya Cindirêsê ya herêma Efrînê ne. Taybet ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatine şandin. Ji dema ku grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê li gel artêşa Tirkiye ev herêma Rojavayê Kurdistanê di adara 2018 de dagîr kirine, birîn û şewitandina Darzeytûn û darên daristanên herêmê bûye kiryareke sîstematîk avan grûpên girêdayî Tirkiyeyê. Li herêmê gelek darên kevnare yên ku temenê wan bi sedên salan e hatine birîn an jî şewitandin. Henîf Reşîd endezyar û pisporê zanistên çandiniyê ku lêkolînên hûr derbarê Darzeytûn û daristanên Efrînê de kirine, ji tora medyayî ya Rûdawê re axivî. Piştî dagirkeriya Ciyayê Kurmê ji aliyê dewleta Tirka bi amadekariya çeteyên Îxwanul Muslimîn pir ciyayên Kurdaxê bi dar û ber û mezarên wanê di Ulî dar li dûra wan pir bîn, temenê di wan jî pir mezin bîn darê xwe hatin şewitandin û hatin birîn. Yek ji wê mezaran mezarê Şêx Hemze li navçeya Bilbilê dara Gêlberiyê temenê wê bêtirî 500 sal bû hate birîn û darek diyê bi navê Dara Mistê naskirî bî li gundê Qermîtliq navçeya Şîyê ew jî temenê wê bêtirî 200 sal bû ew jî hat şewitandin. Ev dîmenê wê dara Gêlberiyê an jî sindiyan Rûmî ye ku temenê wê bêhtirî 500 sal ye, li mezargeha Hemza li nahiyeya Bilbilê ji aliyê grûpên çekdar ve mijdara 2018 hatibû birîn. Ev jî dîmenê dara Mistê li gundê Qermîtliqê nahiyeya Şîyê ye ku temenê wê bêhtirî 200 salî bûye, hatiye birîn û şewitandin. Ev dîmenê Darzeytûneke kevnare ye ku ji zeviya cotiyarekî Kurd li gundê Celemê hatiye birîn. Ev dîmen jî yê Çiyayê Heçhesna ye, berî ku grûpên çekdar û artêşa Tirkiyê herêma Efrînê dagîr bikin. Di roja 1 Îlûna sala 2017 de hatiye kişandin. Ev jî dîmenê heman Çiyayî ye piştî dagirkirina herêma Efrînê ku roja 15 Tebaxa 2020 hatiye kişandin û têde diyar dibe ku rûbereke berfereh ji daristanên wî bi temamî hatine birîn. Ji ciyayên Kurdaxê yên mezin Ciyayê Hawarê, Cîwarê, darê Zeytûnê ne êdberî heya niha 10,000 dar lê hene û Ciyayê Heçhesna ji navçeya Cindirêsê ew jî Cîwarê darên Merxê ne û Sîngan ne û darên din vê re hene. Li ber çavên leşkerên Tirkan ev grûpên terorîst yên Îxwanul Muslimîn heya niha şewitandin û birîn xelas nesekiniyan. Ev dîmenên herî nû yê şewitandina Darzeytûnên cotyarên Kurd li navçeya Şêrewan e ku roja duşemê 6 meha Îlûnê li ser destê grûpên çekdar hatine şewitandin. Hüseyin Umar, Rûdaw.